Li herêmê çalakiyên ji bo piştgiriya greva birçîbûnê ya girtiyên siyasî dewam dike. Beşdarên çalakiya greva birçîbûnê ya li navçeya Amûdê diyar kirin ku ew ê ji bo azadiya Rêber Apo heta dawiyê li ser piya bin. Li Kantona Cizîrê piştî Dêrik, Girkêlegê, Qamişlo û Tilhemîsê, Însiyatîva Gel a Azadiya Rêber Abdullah Ocalan doh çalakiya greva birçîbûnê li Qada Jina Azad a li navçeya Amûdê da destpêkirin. Çalakî di roja duduyan de bi tevlîbûna nûnerên saziyên sivîl, meclis, Kongra Star, Tevgera Ciwanên Şoreşger, Yekîtiya Jinên Ciwan û şêniyên navçeyê didome. Beşdarên çalakiya greva birçîbûnê ya li navçeya Amûdê ji Rojava TV re diyar kirin ku felsefeya Rêber Apo bîngeha jiyana wan e. Hêzekî herî xurt. Serokê me ne ji ê ku di zindana dimîne. Serokê me serokê netewî ye, serokê gelê bindest e, serokê yanî guneh e ku serokê me di zindanê de be. Gerek serokê me azad be, jiyana me bê serok nabe. Gog hatî gotin bê serok jiyan nabe. Em miletê Kurd em bê serokê xwe nikarin jiyan bikin. Her wiha beşdaran tekez kirin ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê her dem li ser piya bin. Kar bikin û herin cem serokatî û bihêlin hevdîtin bi serokatî re çêbibe, bihêlin malbata wî heriba, bihêlin mihamiyê wî heriba. Banga me ji bo wan e. Em dixwazin ev tecrîda ser serokatî em şermezar dikin. Di şexsê serokatî de tecrîd li ser gelê Kurd û gelê Rojhilata Navîn gişî yê. Ser vî esasî me çala ev kon daniyê û me dest çalakiya kiriyê wê ev çalakî ranewestin. Ev kon ji bo du roja bû. Rojkê ji bo navçeya Amûdê bû û îro jî ji bo gundewarê wê yî. Û bê serkeftî kon derbas dibe. Li seranserî Kurdistanê Kurd û dostên wan piştgiriya çalakiya greva birçîbûnê ya girtiyên siyasî ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan hatiye destpêkirin dikin û tekez dikin ku bê Serok Apo dê jiyan li wan heram be. Got bibêje ez keça xwe diyarê.